Temaşevan hêja careke din em ê vegerin Tirbe Spiyê li gel Ebdulhekîm Mihemed Serokê Xwecehiya Tirbe Spiyê ya Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê. Mamoste dema te baş bi. Mamoste we îro çalakiyek li Tirbe Spiyê ji bo piştgiriya girtiyên xwe û serbestberdana wan ji zindanên PYD'ê de li dar xist. Ev çalakiya we çawa birêve çû? Belê ser çava. Rastî îro çalakiya me wek xweçiya Tirbe Spiyê me li dar xist bi navê Roja Piştgiriya Hevalê me ê di zindanên PYD'ê de. Çalakiya me bi rengekî gelekî baş û dirust çêbû. Gelek partî, partiyên encûmenê, Gelek rêxistinên xorta ê jinan tev de hatin rastî seredana me kirin. Gelek xelkê deverê ê gundewarê Tirvespiyê û ê bajarê Tirvespiyê tev de hatin seredana me kirin. Belê. Bi rengekî baş birê ket ev çalakiya me. Mamoste yanî ew partiyên siyasî bi taybet yên ku seredana we kirin kî bûn? Rastî hemî partiyên siyasî ê Encûmena Niştîmanî bûn. Kesî dî ji va partiyên dî kes nehat seredana me nekir mixabin lê ew tev ê Encûmena Niştîmanî bûn. Dîsa ez karim bêjim em ne li benda kesî ne ku werin seredana me bikin. Em wek Xwecihiya Tirvespiyê, wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em nameyekê digihêne va hevalê xwe yê di zindanan de em dibêjin wa em piştgirê we ne. Em li dû we ne ta ku win ji va zindanên zer derkevin, em ê çalakiyê xwe berdewam bikin û em narawestînin va çalakiya ta ku win ji va zindanan derkevin û ev karê ku dibê rastî karekî karekî aştiyane ye, karekî ku em Baş e. karin dengê xwe bigihêne cîhanê bi tevayî, ne tenê dengê xwe bigihêne miletê Kurd. Dengê me bi vê rêya ku em çalakiyê xwe dikin digihê cîhanê bi tevayî, digihê Bi taybet em dixwazin dengê me bigihê mafê mirovan, rêxistinên mafê mirovan, rêxistinên ê hiqûq li însan bi tevayî. Mamoste yanî li gorî baweriya we çalakiyên we bandorê dike? Bê guman bandorê dikin, bandorê ne tenê ez dibêjim li wek min gotî li cîhanê bi tevayî lê bandorê wê li va kesê ku hevalê me jî girtî wê bandorê li wa jî bikin. Ji ber ku ew bi xwe ketine astengiyekê de, ew bi xwe zanin ku karê ku dikin karekî nerewa ye. Yanî ew dibêjin me ev kesê ha girtina ji ber ku derdikevin gombêjin mangirtina yan jî xwepêşandanan. Ev hevalê me bi taybet ê Tirespiyê berî mangirtinê hatine girtin û ketine zindanê de. Ew bi çi gunehî û bi çi sûcî hatine girtin? Ji ber ku tenê çûne pêşiya cenazeyekî pakrewanekî Kurd û Kurdistanê, ew ne karê ku dibê rastî karekî ne durist e. Ji ber ku ev kesê me serkirdayek serkirdayên partiyan e, endamê partiyan e ê ku bi dehê sala kar kirine di bi xebat û bi têkoşîn ji bo Kurdewariyê, ji bo Kurda, ji bo mafê Kurda ew bi xwe zanin ku ku ew ê wa berdin. Kengî mafê wê wa berdin. Yanî çiqa dom bike her ew ê ew di wê zindanan de namênin. Karê ku dibê ne durist e. Em ji wa re nameya me berdigihê wa jî. Basa heta kengî hûn ê va karê han bikin ku ku xidmeta rastî xidmeta kurdayetiyê nake. Mamoste Ebdulhekîm em gelekî dûr naçin îro yanî di dema çalakiya we de îro PYD Serokê Xwecehiya Dêrikê ya Anekesê Elî Brahîm girt. Mamoste. Lê rast e îro mamosta Elî Brahîm jî hatiye girtin. Mixabin hê jî ev kiryar dibin. Yanî hevalekî me tê girtin bê ku kesek zanibê çilo hatiye girtin çima hatiye girtin. Yanî heta îro hevalê me Nêçîrvan Şikrî Hisên di zindanê de ye kes nizanê li ku e û her wiha Alan Alan Salih Cemîl ew jî kes nizanê li ku e. Yanî çima? Bêjin bê li ku dirê ne. Ma ne em naçin wan ne xetifênin. Karê ku dibê rastî jî karekî ne dirust e. Yanî ji bo çi wa tu wan digirê? Em îro karê me karekî aştiyane ye. Di cîhanê bi tevayî de ev kar dibê. Baş e mamoste karê we aştiyane ye û PYD jî berdewam e bi girtina we, bi êrişkirina li ser ofîsên we jî. PYD çi ji ENKS'ê dixwaze? We hewl nekiriye hûn evê bersivê bizanibin? Rastî PYD ji tê ku dixwaze her tişt weke wê bê û ew mixabin ez dibêjim ev tişt ti cara çê nabê yanî ku ez bêjim hemû tişt weke min e nabê yanî wê. Em bêjin nebêjin wê kesek hebe nerîna wî ne weke yan bê, siyaseta wî ne weke yan bê. Em îro projeyeke me yî netewî heye. Em li ser rêbazek durust in, rêbazek ku kurdewariyê pêk tênê, ku ku dawa mafê kurda bi tevayî dike. Îro karê we gelî tev demê, karê we rastî jî ne di bin xidmeta tevgera siyasî ya kurdî de ye. Win ne wê tiştê ku em wek miletê kurd em dixwazin û ne wî tiştî dikin. Ev tişt ne durist e. Yanî werin destê xwe bixine destê me de. Em ê bi tev de bi tevgerek siyasî û tevgerek leşgerî em ê karekî durist bikin. Em ê dijminê xwe têk bibin. Em ê di asteya siyasî de em ê karekî baş bikin li Ewropa, li Amerîka. Îro em di warekî ne tenê di hundirê Sûrî tenê de ye. Îro em di warekî de ne ku cîhan bi tevayiya xwe li miletê Kurd meyzênê. Ew dixwaze dibêje her dewletê cîhanê dibêjin dibe Kurd îro ev serdem, ev sedsal sedsala Kurda ye. Divê Kurd mafê xwe bistênin û em mixabin em nakokiyên me yanî ne di bin xidmeta mafê me de ye. Ev nakokiyê me dostê me ji me dûr dike. Ev nakokiyê me tiştê ku dibê li ser xaka Kurdistanê karekî baş jî gaveke baş jî ku tê kirin ev nakokiyê me wê gavê Xwe dikin wê gavê mixabin wî lingî dişkênin. Em Mamoste Mamoste yanî bi dehan serkirdeyên we niha di zindanên PYD'ê de ye. Yanî ev yek nahêle ku ne kesê qels bibe li Rojavayê Kurdistanê. Hûn ji vê yekê natirsin? Na na ez bahor nakim. Yanî ne kesê tu cara qels nabe li Kurdistanê û ew ê bêhtir Ez bawer im ku bêhtir em ê geş bibin. Qelsbûna me bi va kiryara çênabe. Qelsbûna me ti cara ne ji bo kiryarê KD, PYD em qels dibin. Belê. Belkî karê me dema ku em kêmayiya bixine karê xwe siyasî de hingê em ê qelsbûna me xuya bike. Lê em di karê xwe siyasî de, karê xwe aştiyane de em berdewam in û em dikin ser asta navdewletî em karê xwe dikin. Mamoste yanî ji bilî karê aştiyane çi di plana we de heye ji bo serbestberdana girtiyên we? Ji bilî xwenîşandan û daxuyanî û ji bilî mangirtinan çi di plana we de heye ji bo serbestberdana girtiyên we? Belê mamoste. Pirsa min ew bû, ji bo serbestberdana girtiyên we, ji bilî xwenîşandanan, ji bilî daxuyaniyan çi di plana we de heye? Hûn dikarin çi bikin ji bo serbestberdana van girtiyan? Ê Xwedê ez dibêjim çi karekî bi rengekî aştiyane bê em ê bikin. Çi bê, çi xwepêşandan bê, mangirtin bê, Piştgirî bê, gira, grev bê, çi bê, çi karekî ku ji me bê xwestin em ê bikin ji bo ev hevalê me werine berdan ji va zindana. Em wek min got em bi rengekî siyasî kar dikin. Em ne bi rengekî leşgerî kar dikin. Ti zindanê me nîn ku em herin wan bigirin bixine zindana de em bêjin yek bi yekê. Na. Em tevgerek siyasî ne. Ser astek navdewletî em kar dikin û wê karê me berdewam bê bi vî rengî. Em ti cara ti xebatên şaş yan jî rêyên şaş em nagirin. Em ê xebata me wê rast û dirust bê li ser rêbazeke paqij, rêbaza ev serokê me yî netewî ku îro ew bi xwe di sengerê şer de ye. Em li ser wê rêbazê ne. Em ê karê xwe bi rengekî aştiyane bikin ta ku em bigihine mafê xwe. Û ez bawer im ku piştî vî şerê ku li Mûsilê çêdibe wê guhertinin di Kurdistana Sûrî de çêbin. Wê karek bê ku em wek Kurdê Sûrî yanî ez karim bêjim gav ne bi lez têne avêtin ku rewşa me were guhertin. Belê. Û halo namênê. Em ê kevina warekî dî de Warekî ku em xurtir bibin, belkî carna jê em bêjin nebêjin carna jê mirov dikeve astekê de bê hemdî xwe gavî wî kêm dibin. Lê ew gavê kêm ne tê bi wê wateya ku em rawestiyane. Na, em berdewam in di karê xwe de, di xebata xwe de ya siyasî. Peyama te gihişt. Gelekî spas Serokê Xwecehî ya Tirbe Spiyê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Berêz Ebdulhekîm Mihemed li ser şiroveyên te.